Navê min Candan Hemî, xwendekara sala sêyem beşa ziman û wêjeya Kurdî. Niha pirtûka me Evîna Bêveger e. Ev pirtûk roman e. Ev pirtûk ji 321 rûpelan pêk tê. Di pirtûkê de wêneyên her du lehengan jî heye. Niha ji destpê ji pirtûkê jî xuya ye ku keseke birîndar e. Ev tiştî wê di romanê re jî derbas dibe. Niha ev pirtûk li ser pirsgirêkên civakê ye. Di vê pirtûkê de du malbat hene. Her du malbat bizirê hemûyan jî qîz in. Her du malbat li pê lawikan dikevin ji bo ku lawekî wan çêbibe. Darina ca şêx û melayên ji bo ku lawekî wan çêdibe. Lê piştre em bê maleke ji wan ya mala Hecî lawekî wan çêdibe nav Ehmed lê dikin. Ehmed lê dikin bi wê yekê kêfxweş dibin. Îcar yê mala dinê jî bawer dikin ku ew ne çûne cay şêx û melayê ne ku lawekî wan jî çêbibe. Lê ya wan piştî salekê keç e nav berfî lê dikin. Ev pirtûk li ser jiyana her duyan vedibêje. Ser jiyana her du kesan vedibêje ku wana gelekî têkoşîn kirine, ewna kesna welatparêz bûne, ji welatê xwe hez dikirine, destpêkê de pir pirsgirêk wana re çêdibine. Di vir de xazinçiyên Berfînê tên mala apê xwe ye ku pismamê xwe dikeve riya wê. Pismamê xwe jî 10 salan jê mesir e û berê jî zewicî ye. Di vir de dixwazin bi zorê Berfînê hîne biçûk e wê bidine zewicandin. Lê malbata wê bi vê yekê ne qayîl e. Lê pismamê wê apê wê dibê helbet em kê we bixwazine ji ber ku dotmama me em kê li bixwazine. Vê derê Berfîn gelekî neçar dibe û digirî û wa dike ti riya nabîne. Vê derê de darê pirsgirêka xwe ji Ehmed re dibêje. Di vir de Ehmed jê re dibe alîkar. Dibê were te bime mala ewa te, mala xwişka xwe ji bo ku tu vê pirsgirêkê derkevî. Lê dema ku darin Ne di wê ferqê de ne ku pirsgirêkên civakî jî çêbin pir tişt çêbin. Dema ku darin wê derê dibê helbete hûn kê hev bixwazin hûn hev re hatine hûn kê hev bixwazine hev dixwazin. Di vir de piştre hev hez dikin û vedigerine gundê xwe careke dînê. Bi alîkariya gerîla re em bê wa pirsgirêka çareser dibe. Gerîla vê demê dikevinê kê wê pirsgirêkê çareser dikin ew na vedigerine gund. Di vir de Ehmed dixwaze tevlî nava gerîla bibe. Berfîn destpêkê naxwaze tevlî bibe. Ditirse ku bimre yan tiştek be. Piştre dibêje ku tu welatê xwe hez dikî, tu kesekî welatparêz î, ez nikarim pêşê te bigirim. Vê derê de Ehmed tevlê dibe, darê nav refên gerîla. Piştre lawekî wan dibe, nêv azad lê dikin, navê gerîlayekî ye. Piştre Ehmed carna tên carna nê, piştre yekser darê ku venagere. Di vê derê de hinek tên ce Berfînê dibê Ehmed şandiye pê te ji bo ku tu ew bikî. Ji bo ku tu jê re herî wê derê ku te bibînê. Radibe şev dare hinek îxanetî lê dikin wê bi xwe re dibin lê ne ew ne ew ne Ehmed bi xwe ye. Hinek dewletê dewleta Tirk dixwazin wana bikujin wana bi xwe re dibin. Bi rê ve darin wana dibine şikeftekê Berfê û bavê wê Hecî herdiyan dikujin li wê derê. Berfîn berî bimre dibê bijî Kurd û Kurdistan. Di vê derê de dev ji welatê xwe jî bernade, dema ku kê bimre jî dev jê bernade. Wê ji keseke welatparêz e. Di vê derê de dimire piştî piştre piştî rojekê pê dihesin ku miriye radibin cenazeyê wan tînin vedişêrin. Ehmed pir Bi vê yekê nahise Ehmed. Kes jê re nabêje. Piştî çend salan Ehmed vedigere tê dinêre lawekî li ber peze ku lawê wî ye. Pir bi vê yekê kêfxweş dibe dibê ka diya te lê pê nizane. Kes bi Ehmed re nabêje ku berfî miriye. Lê pişt re hevalekî wî jê re dibêje ew ya aram disekine û ti bertekan dernaxe. Pişt re dibê ez e tola wê hilnîme. Pişt re ew ya tevlî gelek çalakiyan dibe, çalakiyên ku li dijî dewletê. Pişt re ew ya di mayînekê de tê digihêje asta şehadatê. Ew ya jî şehîd dikeve, her du şehîd dikevin. Ev bûyer bûyerên rastî ne ku bi xwe li gundê Sîtê biqewime ku ew jî girêdayî Mêrdînê ye. Bûyerine rastiniyê biqewimîne. Me got vir de evîna welat derdikeve pêş, du evîn hindir hev de mezin dibin, lê evîna ku bi ser dikeve ya ku ku digihêje asteke mezin, em jî weke em weke em dizanin evîna welat e. Vir de evîna welat pêş dikeve. Her du dev her jiyana xwe hemû berdin, dev zarokê xwe, dev her tiştî berdidin ji bo ku pê gihîne we asta ku dixwazin ku asta welatparêziyê ye.